Evar baş guhdarên ezîz, mêvanên hêja, temaşevanên dilgerm hûn bi xêr hatin bernameya me ya HDP çi dibêje. Wekî ku hûn jî dizanin demsal bihar e bi rastî îro hewayekî xweş heye li Enqereyê. Hêvîdarim ku li seranserê Tirkiye û seranserê cîhanê jî ev bihar wekî xweşbîniyek bangewaziya xweşbîniyê bigihîne hemû mirovahiyê. Li gel ev qas êş, ev qas em bêjin qeyrana aborî êrişên li ser civakê hene, li gel vê yekê jî hêviyê me ji her tem zêdetir, ji her demê zêdetir bi pêş dikevin. û îro bi vî münasebetê ez dibêjim ku îro roja dayîkan e, roja dayîkên şemiyê, roja dayîkên aşîtiyê, roja dayîkên ku ji bo zarokên xwe têkoşîn dikin, ji bo civaka xwe, ji bo pêşeroja vê civakê têkoşîn dikin û bi taybetî jî dayîkên ku li ber derên girtîgehan li ber derê hepsê ne, yên ku dixwazin dilê wan bi hestên aşîtiyê davêje, roja wan dayîkan pîroz be cardin, her wiha roja dayîka min jî pîroz be. Îro em ê li ser bi rastî li ser kampanyaya biratî xwişk û biratiyan jî li ser kampanyaya hevmaliyê ku HDP demeke dimeşîne li gel vê nexweşiya ku seranserê cîhanê hildaye bin bandora xwe ka di çi astê daye çi tê kirin, em ê li ser vê yekê rawestin. Mêvana me îşev parlamentara Êrihê ya HDP bi rêz Feleknaz Uca em ê bi Feleknaz Uca ra vê mijarê binirxînin. Ka ev kampanya tê çiwateyê çima ev kampanya hatiye destpêkirin, em ê bi birêz û cara biaxivin. Hûn bi xêr hatin? Sağ bê ser çavakena. Birêz û ca ev kampanya bi rastî jî gelekî bal dikişîne di dema ku em tê dane gelekî bal dikişîne, yanî çima we vê kampanyayê da destpêkirin ji ber kêjan pêwîstiyê ev hewcedarî we dît? Serî destxwazim hemî temaşevanan silav û rêzê xwe pêşkêş bikim. Roja dayîkan jî li hemî dayîkên me têkoşîr pîroz dikim, destê wan maç dikim. Bi rastî ev demekê gelekî girîm û dîrokî ye, ji ber ku îro hemî cîhan li hemberî nexweşiya korona di nav têkoşînekê ji bo dîtina dermanekî digerin. Di heman demê de ev nexweşiya korona ne tenê li hemberî baweriyekî, netewekî, çandekî ya da qismekî civakê bûye bela serê civakê. Li hember ti ferq nehate dîtin, navbera zengîn û feqîr de her kesî heman para xwe girtiye ji vê nexweşî. Ji ber vê yekê di demeke wisa girîng de em dibînin ku li Tirkiye hemî cîhan siyasetekê cuda di vê nexweşiya korona de tedbîrên cuda digire, Tirkiye jî bawekî cuda nêzik dibe. Ji vê ku em di vê dema nexweşî de em gelê xwe tenê nehêlin. Ji bo ku di vê nexweşî dema ku herkes bang dike, herkes li mala xwe bimîne, kes bira dernekeve derve. Ji bo ku em karîbin bi gelê xwe re nanê xwe par vebikin. Ji ber vê îhtiyacê ku gelê me heye em wan xwedî derbikevin me ev dest vê kampanyayê kiriye. Wek hûn zanin dewletê beriya niha demekê jî dest bi kampanyan kirin. Lê ji wê zengînan kampanyayê xwe derxistin pêş. Alîkarî ji wê kesê zengîn ji wê wan ev alîkarî hate dayîn. Kesê ku xwedî îhtiyac hebe ji wê wanê ka alîkarî nehate dayîn. Îro em dibînin sed hezara însan li ser kar e tevî vê nexweşî nikare xwe biparêze. Ji ber vê yekê em diman ku bibêjin milletê gelê xwe li malê bimînin pîwîst demê demê li gelê xwe jî xwedî derbikevin û rêbazên alîkarî jî em bibînin da ku em karîbin alîkarî bikin çavê gelê me ne li devê derê dewletê yan hinekî din be em bi xwe bi xwe alîkariya hev bikin, bi xwe bi xwe birînî hev derman bikin. Birêz û ca niha destpêkê de we got ku ev nexweşî cudahiyê naxe navbera tu kesî. Herkes ji vê em bêjin bandor digire. Gelo xizan û dewlemend yan jî kesên ketkar û karmend li hemberî vê nexweşî wekevin yanî? Meqseda ku gotina min ev bû li hemî cîhan wekhev. Sîstema kapîtalîst modernîtê de bu hedefa nexweşiya koronayê ez bawer dikim evê demê pêş de bibe sedemê lêgerîneke nû pîvîst hemî cîhan lêgerîneke nû ser vê sîstema xwe hey ava kiriye çê bike. Niha ferqa wê çi ye? Me got herkes para xwe jî digire. Lê awakî cuda li hemberî vê nexweşiyê tedbîr tê negirtin. Kesekî ku zengîn be li mala xwe rûdinê, îhtiyacê xwe pêk dîne,
tabi kul mala xwe hemî ihtiyacî xwe pêkîne dernakeve derve gorî wê demê jî nexweş pê nakeve ama kesê ku feqîr be kesê ku ihtiyac pê hebe kesê ku dixebite kesê ku karker be kesê ku mecbûr biçe ser karê xwe ihtiyaca malbata xwe pêk bîne ew diçe ser kar nikare xwe biparêze ji ber wê yekê jî zêdetir ew bi vê nexweşî dikeve ji ber wê yekê ji alekî ve ev nexweşî herkes para xwe jê digire lê herî kes qismê ku feqîr û fikar pê hene ew ji vê nexweşî rû bi rû dimîne ji ber ku di car alekî vîrusa dewletê baskiyê ku li ser dewletê ser dike vî awê pê dikeve ji alekî jî nexweşî bixwe xizanî bixwe jî pirsgirêkeke ji ber wê jî ev tedbîrên ku têne girtin tevayî kêmasî gelekî mezin hene kêmasî di milî ekonomîk de hene milî tenduristî de heye taybet di milî Kurdistanê de tedbîrên nehatine dayîn hêja test zêde nayîne kirin hêdî derdikeve holê ku ev nexweşî çiqas hatiye belavkirin ji ber wê yekê jî pêşiya rojên pêş de wê gorî baweriya min daha zêdetir ev nexweşî berfirehtir belav bibe Baş e ji bo de cardin em de vegerin ser vê kampanyaya we niha hin daneyên balkêş hene di destê min da li gor daneyên ku me ji partiyên girtine heyanî niha 6,000 mirov serî li kampanyaya we daye ji bo ku piştgirî bigirin yanî gotiye pêwîstiya min heye di vê demê de ji bo alîkariyê ji bo piştgiriyê her wiha 11,000 nêzîkî 11,500 kes ji bo dildarî gotiye ez dixwazim alîkarî bikim serî li partiya we daye û her wiha malbatan yanî malbatên ku pêwîstiya wan pê heye biye ji bo wan re biye hevmal her wiha nêzîkî 40,500 kesî jî alîkariyên cuda bo wan re hatiye kirin dîsa nêzîkî 11,000 însan hîn li benda alîkariyê ne ev tablo ji bo me çi dibêje yanî di vê kampanyayê da ev daneyên ku min dan veriyên ku min niha behs kir ev tablo ji bo me çi dibêje birêz ûca yani ev tablo ji me dibêje çi yani bi rastî jî dema ev kampanya me da dest pê kirin bi gelek rêbazên cuda cuda bangawazî hatî kirin me wek vekîlên HDP me dest pê kir me got em hemî wek vekîlên HDP hem hevmalî em dikin bi gelê xwe re em alîkarî em bi hev re bikin ji ber çi em dibêje em alîkarî bi hev re bikin ji ber ku di dîrokê de tecrübe gelê Kurd gelekî zêde çî bû me di dîrokê de dît ku gelek nîmûnevekê hene ku Kurd ihtiyacê xwe bi hev re kesên demokrat bi hev re alîkarî kirine herî ber çav dema Komkujiya Şengalê çê bû 2014 de zêdeyî 33,000 kes ji Şengalê hate Bakurê Kurdistanê li vê derê bicî bû gelê me hembîze xweş bî wanêka vekir dîsa di dema berxwedana Kobanê de zêdeyî 450,000 kes hatin Bakurê Kurdistanê li vê derê hatin bicî kirin di vê demê de jî bi kampanyên cûr bi cûr alîkariyekê xwedî derketinek çî bû ez tenê nîmûnekê bidim dema em ser sînûr bûn Şengalê gelê me dahat ihtiyaç pir zêde hebû gel millet hemî li kolanan bû cî parvekirin tiştek tune bû destê me de ji ber ku carekê de hatin dayîkeke 80 salê hat got ez tenê dijîm dehep livînê min hene min xwarin çê kiriye livînek tenê ji min re bibîne bes e ez dixwazim vê alîkarî bidim werin livînê min dibe ve kesî ku Şengalê hatî ihtiyacê pê hebe em pê re parve bikin yani ev jî bibore bi rastiya ew dîmenekî pir dîrokî bû yani ew derketina ji Şengalê ew koçberiya wê demê tê bîra herkesî ev mînakekî pir balkêş e yani bi rastî jî di wê demê de me bi çavê xwe dît çimkî şaredarî wê demê bank kir anons kir gotin gelê me Şengalê hatiye me ji bî 1500 kesî amedekarî kiribû lê zêdeyî 4,500 kes hatibûn di vê demê de ku gavê ew qas însan hatin carekê de bicîkirina wan xwedî derketina wan evekî gelekî mezin bû ihtiyacê gelekî mezin bû ji ber wê yekê me di wir de dît ku ruhê yekîtiyê ruhê xwedî derketinê li vê derê çiqasî heye ji ber wê yekê ji her demê zêdetir di vê demê de ku li hemerî destkeftê gelê Kurd êriş tê kirin hebûna nasnamaya gelê Kurd tunebûn dixwazin pêş bixîne bir qirkirinekê de dixwazin vê civakê pêş bixîne taybet di demeke ku hemî goristan têne xirakirin ji miriyê me jî ditirsin di demeke wisa de em devê çavê xwe nedin ber dewletê û bibêjin ka alîkarî me re bikin em destê xwe denê ser vîjdanê xwe wek kesên hizkirî hev kesê ku em şev hez dikin kesê ku dibêje em ji yekîtiya xwe hez dikin em ji cînartî
beri wisa te biramin da piramin tim gotinek digo hunjbira nekin go apê ve xalê ve xatikê ve metkê ve pir durin têkirtî xwe cînarê xwe re pir xurt bikin ji ber ku sibê hûn û cînarê xwe weke malbatekî hûn ê bi hev re jiyan bikin hûn ê li bahev bin ku sibê tiştek were serê malbatê go nev apê te ne xalê te bi hawara te vevere go cînarê te bi hawara te vevere ji ber vê ew rihê ku di wê demê de jî hate jiyan kirin îro em dibînin ku îtiyaca me bi hev he em dikarin bi hev re birînê xwe bi hev re derman bikin em dest bavêjin pirsgirêkê xwe em yekîtiya xwe bi hezkirina xwe jiyana ku me berê çawa bi hev re jiyan dikir me dikarîbû hev derbas bikin em îro dîsa wisa bikin îro em dibînin ku dewlet tevî hemî astengiyê binêrin tenê ji bî parvekirina maskê li vî welatî tedbîr nehatî kirin li vî welatî hemî cihan pere alîkarî dide gelê xwe dide esnafê biçûk esnafê mezin li her kerê xwe dide dikeve her kesî lê li welatê me li Tirkiye em dibînin ku serokkomarekî me ye di dinyayê de tenê ew nîmûne îban numara xwe daye dide her kesî dibe hûn alîkarî bi mira bikin yani hemî dinyayê di vê nexweşiya korona de cuda nêzik dibe serokkomarê Tirkiye cuda nêzik dibe ji ber vê yekê hinek şaş nêzîkî vê mijarê dibin ya tevay cîhan şaş dibe di vê mijara koronayê de parastina gelde yan Tirkiye şaş dike ji ber vê yekê em çavê xwe li bendê nesekinin nebêjin ew kesê ku îban banka xwe numara xwe ji me re dişîne ew ê me xwedî derbikeve em bi xwe bi xwe bi hev xwedî derbikevin em bi xwe bi xwe bibin hevmal em bi xwe bi xwe di hemî van pirsgirêkê ku îro em jiyan dikin em bi hev re alîkariya hev bikin ne îro dewlet ne îro kesekî dinê ku îro em bibêjin çavê me lêbe ku ew were alîkarî bike we anî ziman na 60,000 kes serî lê dan îtiyaç malbatê me ku îtiyaç bê he ez tenê nîmûnekê lê bidim ji ber ku ez vekîlê Êlihê me ê Batmanê me tenê li Batmanê zêdê 1249 kes serî lê dan kiribûn me bi alîkariya malbatên hevmal re 517 malbat me kirin hevmal dîsa bi alîkariya pakêta alîkarî xwarin û îtiyacê ku pêk tê 493 kesare me alîkarî kir li tevaya Batmanê 239 kes maye ku îtiyacê bi alîkarî he lê ev encamê ku we niha destxistiye îro 11,000 insan hê li benda alîkariyê ne ev alîkarî çawa tê em hemî taybet ez ban dikim li gelê me Avrupa li Avrupa zêdê li Almanya tenê 2 milyon taybetî birêv û ez ê bi taybetî li ser Avrupa li ser mijara Avrupa bisekinim ji ber ku hinekî kokê xwe jî ji wir tên yanî hûn kesekî wekî Awropayî tên nasîn di nava civaka me da bêguman ji bilî wî yekê niha we behsa şengalê kir hin mînakên cuda da ez merak dikim dema ku ev kampanyaya nû hûn dimeşînin ya hevmaliyê di wê kampanyayê da tişta ku pir bala we dikişîne bandorê li ser we dike tiştekî hûn jiyan hebû yani tiştekî ku ya ev tişt pir zêde min êşand yan jî min kêfxweş kir tiştekî hûn bi me re parva bikin heye elbette divê dema hande ku gavê meriv dinêre pir cara dema me destpêkê digot bangawazî dikir me digote millet li malê xwe bimînin xwe biparêzin civaka xwe biparêzin xwe jî biparêzin tenê ji mara yek gotinek dihat herî tiştê ku meriv pê dêşîne çi bû digot em li malê bimînin em ê ji bir çiye bimirin em derkevin derve em ê bi nexweşiya korona bimirin yani ev bi rastî jî xemgîniyekê gelekî mezin bi xwe re anî yani çawa ez bibêjim yani tu hêviyekê ku em meriv bibêje tu ku derê bê jî ji xwe ji bir çiye ya da bê îtiyacî ji ber ku derfet îmkanê te tune tê jiyana xwe ji dest bidî ev tiştekî pir xemgîn e lê tiştê divê demê de herî zêde ku mirov pê kêfxweş dike tiştekî cuda jî min dît yani hetakî niha belkî nîzîkateke pir cuda dihate dîtin gelek kes nêzî hev silavdayînekî belkî bi hev re silav nedidan divê nexweşiya korona de ez bar kim gelek tişt hate guhartin zîniyeta mirov hate guhartin sekna mirov hate guhartin em îro temaşa dikin millet bi hev re silav dide germiyeteke daha baş de bi hev re çê dibe li halê heftê pirsandin kesê ku qet hetekî niha nedipirsîn îro dipirsin lê tiştê xweş min di mihala xwe de ez bi xwe hîs dikim dibînim jî dema me got em bibin hevmal em bi hev re bibin xweşhal jî me di bîna xwe de jî em dibînin dema yek ji be xwarin çê dike em li derê cînarê xwe didin her yekê tiştekî belav dike em bi hev re dibin carekê ez tiştekî çê dikin didim ama pir tesadüf derê min lê dide dema derî vedikim cînarên xwarin destê wê de
دبي كرمك خوارن يا جينار تلفون كل محلات بي وقت إفطاري كرمك ورن أم إفطاره خب هبرة بكن يعني اف تشتكي براستيجي قالك يخشه واف هيز قوات الدمرن ما دبيجا دبي دما هذا وهاري زيده اتياجامه ب يكيتي وحسكرني خودي دركتني هي دمك اف يك دناف كرمانجا ده هي كو ام بخو ديس اف هستين كو برجي دهات جاكر ايرو ام ببينن ام دما ايرو لد نيرن نها ما قلت دسكفتين قالي كرت خطريتي مزنده نوسا ايرو لد نيري الجورستان انت نخراكرن ايرو روجا دايكانه دايك لبر جورستاني خو مجبور منه نوبات دگره ديسا للروجافا لشنغالي لمخموري ام دبينن لحمي دبران دبن تهديت مزنده ايرو جيان تبر دوام كرن البته جبر کیجی پیوسته دروژه هانده دروژه تنگده گوتن لکه مبره دبی پشتی تنگایسی دبی فری امجی دبی دمیده به هفره خودی درکتنک چی بکن به هفره وان در برین خو ام درمان بکن ام نه باشه برای زوجاز بکم نابری بلکه ام هنه کی پیش دجی وان مثلا باخون نها و بحثا فتاره کر و بحثا شیوه کر براستی هون پارلمانتری کی ازدینه دنوا HDP دجی HDP partiye ki پر زمان پر نتو پر اول yani پر رنگینه بویاوی هون انداما komisyona باوری و گلانن اوکی دوسا تبیرامن yani هون بوکی بشکیوی دوی رمضان دا دوان روزی رمضان دا خباتا و چوا دمشه هون چوا یعنی لکردستانی چوا اوک دکن چاو دیریه و هیه yani تکلیه هف پاری پشتوانی و رمضان دا اوک کی چوا هه چاو دریه کی و چوا هه yani vejve diyar kerem endamı baveri ordari komisyona baveriyan de nav HDP'de jiberku HDP ne tane partiye ki ku jbaveriye ki neteveketi bire birin iro HDP proje HDP ev ku gelek baveriyen gelek rengin juda gelek netevin juda de nav dora HDP cigirtine HDP hamize xwe ji hemî bawerî rengên cuda re li ser vê xakê vekiriye. Ji ber wê yekê jî HDP nîmûnek yekeme dîroka Tirkiyeyê ku îro gelek bawerên cuda li vê derê hin xebatê xwe siyasî dikarin bimeşînin, hin temsîla xwe di parlamento de di meclisê de bimeşînin, bikin hin jî xwedî derketinek dikare vekirin. Em jî wek kesekî ku ji baweriya xwe ezdayî hin di nav komîsyonê de em cî xwe digirin, hin xebatê xwe em dimeşînin û taybet دوی مها رمضان دجی خود روژیا همی گلمه کو روژی دیگرن قبول جی بکه امی ویدارن اف ججن جی به سدمی آزادی و آشتیا گلمه و تایبت نافخوایی دجی یکی تیک پیش بکه و دوی دمی ده یعنی ام دبین هر کس سر دینی خواه هر کس لسر باوریا خواه هر کس لسر کوکا خواه چقاسی از ریز دین خورا دگرم جباوری خورا دگرم او قاسی از ریز جباوری گلی خورا دگرم دما وقت روزی به امجی دزانن عرف عادت چاندکی کلتورکی گوری و عرف عادت ام دمشینن باور بکن دما روزی ده تجاری لدر و وک جنکی ازدی معاو نخوریه جبرکو تمو دایم چاوی من لکسی در و دما از روزی خود دگرم اجبی خود دگرم اما دما کسی که نجی الهمبری کسی که الهمبری منجی بروجی به گره که از جروجی وی ریز بگیرم جبروی که هنکی سکنه که جدا در دکه و دوی دمی دجیم دبینن دما ام کردستان ام دوی داری خبات خود ماشینن وقت روجی چه دوی گله کستین دبین وقت افطاری کرم کن ام بهور افطار خود بکن ام جوارا ریز دگرن سبب ماسیجی رو دنن ام نانی خوشی بهور پار بدکن جبروی جی اسکارم بجم تنی دناو دیروکا ترکیده اف پروژه کو ایرو HDP دای پیشه خو امکارم بجن چوا یکیتیک دارا کو همی رنگ شیجیم بو دوی داره ده جیم بی وسا جی اف هفمالی و اف هفجیانی جیانه که آزاد کو ام دبیجن پارا هر مروی به ایرو مسبب آخر جی دبینن کو احتیاجه me به یکیتی به حسکرنی ده هر باوریه که ده حساسیت در پسیارتی
û rêzgirtin hene gerek emerev ji hev re rêz bigire ji her baweriyekê re her baweriyekê jî merev qebûl bike ji ber ku her kes ser koka xwe lê gerek ez beriya her tiştî wek mirovekî jî bi wî çavê ez nêzî hev bibe em nêzî hev bibin wisal hev binêrin ji ber ku yekîtiya me hezkirina me hebûna me mirovatiya me baweriyê me bi rengê xwe li ser vê erdnîgarî jiyan dike û gelek bedelê mezin dane ji ber ku em gelek komkujî fermanan de derbas bûne ji ber van komkujî fermanan jî îro hebûna me li vê derê diyar dike. باشه ji aliyekî ev sohbeta xweş dimeşe ji aliyek dima jî çavê min li saetiye gelo çi qas demam ema dem diherike bi rastî jî min fêm nekir ka çawa dem derbas bû çend pirsê min hene ez bipirsim yek yani hûn tiştekî ev qas kampanyayekî ev qas xweş dimeşînin hûn dibêjin em alîkariya hev bikin em dest dirêjî hev bikin em nanê xwe bi hev re parva bikin ev kampanya tê kriminalize kirin herî dawê me di mînaka Qersê da dît yani dibêjin ku hûn nikarin hûn vê yekê bimeşînin hûn terorîstin filan bêvan yani tiştekî bi vî awayê he lê ji aliyê din va em dibînin ku kes dertên hinjin dertên televîzyonan serî wan girtîne qaşo oldarin dibêjin me lîste çêkiriye em ê cînarê xwe nizanin bikujin filan bêvan ji aliyekî va cenazeyî İbrahîm rastê êrişê tê ji aliyê din va zarok yani zarok jî na derguş li Nûseybînê rastê êrişan tên goristan rastê êrişan tên ev nexweşî ev nebaşî jî wekî ku tiştekî normal be tê hesibandin Tirkiyeyê divî da yani ev çi feraset ev tiştekî çawa ye mirov çawa dikare viya binirxîne ji aliyekî ve hûn alîkariyê terorîze dikin ji aliyê dinê ve jî kesê ku dibêje em ez ê cînarê xwe tercih bikim hûn dengê xwe ji wî re dernaxin hûn çi dibêjin ji bo vê yekê birêz ûca Yani bi rastî ev jî rastiya vî welatî ye yani ev sistema ku AK Parti îtfaqa AK Parti MHP hatiye avekirin li ser bêdengkirin tunekirina muhalefetê îro hebûna xwe dimeşîne lê taybet mijara gelê Kurd e dixwaze dijminatiya xwe bi gelê Kurd re li vê derê nîşan dide hemî dinya di vê demê de fikrîn projê xwe danîn em çawa dikarin bi gel re bibin yek hemî partiyên siyasî masaya xwe navendî krizê ava kirin li Tirkiye proje xwe nîqaş dike çawa em dikarin muhalefetê bêdeng bihînin çawa em dikarin millet hemî malê de bihêlin herkes meydanê em ji xwe re bihêlin kriminalîzekirina hemî muhalefetê her kesê ku mîna me nefikire em ji bî wanê ka çawa dikarin nêzik bibin îro em dibînin ku ev gotinê ku em jiyan dikin yani bi rastî jî wênê ku îro li Tirkiye tê jiyan kirin wênê ku di sed sala 21 de herî wênê xeterî li ser mirovahî ku tê kirin îro ye ji ber ku ew dijminatiye ku bi mirê însana re bê kirin cenaze însana bi paket bi qargoyê bê şandin êdî însanetiyê wî welatî miriye yani em tiştek gerek em ji wî welatî tiştekî hîvî nekin ku alîgirêkê wan derkeve televizyonê bêj bas dikarî be rehet propaganda bike bêje em dikarin pêncî kesî bidin kuştin lê îro HDP dixwaze alîkarî ji gere bike em îro nanê xwe bi hev re parve bikin ji bo wê jî hin me kriminalize dike hin jî biryar distîne ne hêzek ne partiyek ne rêxistinek tu kes ji berê A Parti nikare kampanya xwe bimeşîne dixwaze hemî gelî muhtacê xwe bike yani her kesî mecbûr biçe derê A Parti bide ew dixwaze zihniyeteke wisa bide ava kirin lê heman demê de gereke taybet vê demê de ku ew dixwaze me kriminalize bike dixwaze muhalefetê bêdeng bihêle li heberê wanê ka ji bêdeng namînin hin ew kesî ku tehdîtê li ser civakê dimeşîne ku îro dewlet hesab ji wanê ka nepirse wê demê îro ku dewletê hesab ji wanê ka bipirsiyana îro nisîbînê zarokekî 8 salî yani wala ne 8 salî jî zanin yani zarokekî biçûkê 5-6 salî bi sîlaha tehdît wê nedihate girtin nedihate kirin îro kevirên ber goristana nedihate xira kirin ji ber wê yekê jî ev înfaz siyasayê ku hate derxistin dîsa ji wî kesên alîgirên xwe derxistin li vî welatî siyaseteke ku tenê ji bo zihniyeta ku dibêje yek ziman yek netew îro jî dibêje yek siyaset tenê yek partî tenê em li vê derê hene em jî dibêjin li vî welatî pir çandî pir bawerî pir netewî hene em ê bi hev re vê yekîtiya xwe ava bikin ji ber vê yekê jî bersiva herî xurt li hemberî vê zihniyeta ku dixwaze me kriminalize bike ev zihniyeta dixwaze me tune bike yekîtiya me hatina ba heve em bi hev re bi hemî rêxistinên demokratîk kesên akademisyen rewşenbîr ji ber ku li vê welatî herkes hedef e
kesekî ku mîna vê zihniyeta dewletê nefikire dibe hedef kirin vê welatî ji ber wê yekê pîwîst e em yekîtiya xwe xurtir bikin em wek platformeke demokratîk em bidin avakirin hemî rengê ku vê welatî dijîn em bêne bahev hemî qismê vê derê taybet muhalefetê vê derê yekîtiyeke xwe çê bike li hemerî vê em bibin yek ku îro ev yekîtî pêş nekeve wê daha xeterî pêş bikeve ji ber wê yekê em ne ji tedîtê wan ditirsin em ne ji zindanê wan ditirsin em ne ji kriminalîzekirinê wan ditirsin em ne ji qayîmê wan ditirsin tam di dema şewbê de mesela dema ku herkes dunya li hemerî koronayê tekuşînê dike di vê demê de li hemerî heşt şaredariyê me qayîm hatine avîtin kîjan şaredariyê me bûn ê ku herî zêde li hemerî ji vî parastina gel xebat dimeşanin di vê dema koronayê de qayîm avîtin ser wan yani ji ber wê yekê AK Parti siyaseta yek zilam yek fikir yek siyaset tenê dixwaze bi demeşandin em jî dibêjin ew seraya ku tê de ku bi îro bihatina firotin ez bawer dikim tevaya gelê li Tirkî de jî wê bi milyona însan vê alîkarî dikarî bû jiyan bikin ew perê ku îro bi sîlaha di şer de tê bi kar anîn ew perê ku îro li şerê Rojava bi kar tîne li Libya eskerê ku dişîne şerê li wê derê dike ew pere ji bo mexdûr û ji bo alîkariya gel bihata dayîn wê îro Reşel Tirkî jî pir bihata cuda kirin lê ji ber ku îro dewlet vê zihniyeta xwe şer nêzik dibe em jî dibêjin em ê bi hevmaliya xwe bi gelê xwe re bikin em ê îtiyaca gelê xwe em ê pêk bînin em berê gelê xwe nadin deriyê tu kesî îro îtiyaca gelê me bi yekîtiya me hê bi me hê em li pişta gelê xwe bin bira gelê me ji me rast be em jî ji gelê xwe pişt rast bin باشه برێز و dema me bihûrî bi rastî pirsa dawî ez ê yani bila ev xirabiya xwe bikin bêguman em jî başiya xwe xweşiya xwe bi pêş bixin alîkariya xwe hevkariya xwe bi pêş bixin ji bo vê yekê pêwîstî heye ku em vê kampanyayê mezintir bikin niha welazek ewl behsa Ewropayê kir bi vê münasebetê ez xeletiyekî xwe jî serrast bikim min ji were got ku hûn kesekî Ewropayê ne lê bi rastî kes feleknaza ku ez naz dikim feleknaz û caya ku ez naz dikim ji Ewropayîtiya xwe zêdetir Kurdistanî ye bi zimanê xwe bi çanda xwe Kurdistanî ye yani hem aliyekî wî Kurdistanî hem aliyekî wî Ewropayî heye bi vê münasebetê hûn dixwazin ji gelê Ewropayê re ji em bêjin gelên me yên Ewropayê re çi bêjin bangewaziyekê çawa bikin rast hinekî em ji Avrupa tên hinekî ama em ji bîr nekin jiyana me tevayê Kurdistanî bû em tenê di nav çand û baweriya Kurdistanî de mezin bûn ez li Avrupa ji dayika xwe bûm li Avrupa min dibistan xwand miqedand min xebatê xwe jî li wê derê kirin lê belê me ti carî dev ji axa xwe dev ji zimanê xwe çanda xwe baweriya xwe me berneda tiştê ku me îro gihande îro jî ev roj e taybet çima me destpêkê berê xwe da Ewropayê ji ber ku di axaftina xwe de bangewazî me kir ji ber çi îtiyac li Almanya tenê 2 milyon Kurd dijîn ji bilî dewletên Ewropayê dinê di vê demahan de bi rastî Ewropa jî payeke xwe mezin ji vê nexweşî girt lê Ewropa hinekî ber kombûyînê ve diçe xwe parastinê xwe kirin îtiyacê xwe pêk anîn û ez dizanim ku gelê me Ewropa taybet bi rihê û dilê xwe li Kurdistanê her malek bi fikirandina xwe ku çawa dikare vegere ser axa xwe û pir cara ji me re telefon jî tên dibe xwezî em niha li welat bûna em dilê me hestê me bûwere em jî dibêjin dilê we hestê we bi me re kerem bikin werin îro tam di dema îtiyaçkirina gelê xwe re 2 milyon gelê me ku li Ewropa bijî li Almanya em îro basa 11,000 malbatê ku hê îtiyaciya wan pê heye yani kerem bikin hûn bibin hevmal bibin alîkar rê nedin ew kesê ku îro Goristanê me xira dike îro ew kesê dijminatiye li hemerî destkeftî gelê Kurd dimeşîne em berê gelê xwe bidin wan em berê xwe bidin yekîtiya xwe ji bo wê em pireke çê bikin di navbera gelê xwe Ewropa û gelê xwe Kurdistanê gelê xwe metropolên Tirkiye ê rojhilatê Tirkiye em pira aşîtê bi hev re ve bikin pira pirçandî pirbawerî
وک دارا HDP گوژین و و پرید و داده پیش بخینن جبی و کرم کن هون هاتانه کی جیکی ورن امجل و داری جیکی تن دست خواب هفره نزی هفدکن دست آزادی دست یکیتی ev yekîtî jî dibe ruhê berxwedana Koban û Şengalê ji bo jiyaneke azad em bi hev re li malbatê xwe xwedî derkevin. Ji ber wê ew kesî ku hê nebûye hevmal, hê kesî alîkarî nekiriye, kerem kin werin di rêya rêxistinê de, di rêya navçeyê me de, partiyê me de hûn dikarin bibin alîkar rêxistina me, temsîliyeta me HDP li Avrupa jî heye, werin serî lê bidin, bibin hevmal, bikin xweşxal ji bo jiyaneke azad ku çavê hemî gelê Kurd îro li gelê me Avrupayê jî gelê Kurd bi tenê li Bakurê Kurdistanê bi tenê nehêlin, werin hûn jî bibin hevmal. Birêz Fereknaz Uca parlamentera HDP ya Êlihê spas dikim saeta we xweş be we bangewaziyê xwe kir. Berê temaşevanê hêja dema me qediya bi rastî jî dem çawa bihûrî min fêm nekir. Me çi got ve di vê bernameyê de HDP di bernameya HDP çi dibêje de îro HDP çi got bibin hevmal bikin xweşhal alîkariya xwe bi pêş bixin, hevkariya xwe bi pêş bixin, başî û xweşî bi pêş bixin. Her wiha vî yekê jî bi yekîtiyê pêk bînin. Em bi vê peyamê bernameya xwe bi dawî bikin bimînin